Li bajarê New Yorkê û li dirêjiya heşt rojan Festîvala Fîlmên Kurdî hate lidarxistin û tê de hejmarek fîlmên ku berhemên hatî pêşkêşkirin bala haziran kişand. Derhêner Halîma Akturk bi fîlma xwe ya bi navê Êzda tevlî vê festîvalê bû. Wê bi fîlma xwe de ronî da ser çîroka xanimeke êzdî ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûye û li welatê Kenedayê dijî. Xanima êzdî çîroka xemgîna xwe û malbata xwe tîne ziman. Ji bo ku em bi berfirehî li ser fîlma Êzda li gel bi giştî jî li gel ser Festîvala Fîlmên Kurdî biaxivin, niha derhêner Helîma Akturk bi riya Skype ji Pragê bi me re ye. Dem baş Helîma xanim, nîşandana çîrokeke wiha li Emerîkayê peyam û nasnameyeke çawa radigihîne li gor te? Baş. Belê festîvala li New Yorkê yanî ji bona me derxinera pir xweş bû û piştî ku me êzda şanî temaşevanan jî kir gelek xelk hatine ba me û me re ser fîlmê me xeber dan me re iştexilîn û gotin wa jî bi xwe got ku fîlmekî pir baş bû û pir xweş bû û gelek xelka ji bona ku me fîlmekî halo çêkir jî spas kirin ji me ji bona ku 10 sal ser qatlîama Yêzidiya de çû û ji bona wê yekê jî pirî pir muhîm bû fîlmê me. Baş e yanî di fîlmekî wiha li li bajarekî Amerîkî tê nîşandan. Te dixwest ji Amerîkiyan re bi taybetî çi bibêjî bi vê fîlmê? Yanî ev fîlm ne ji bona Amerîkiya tenê hatibû çêkirin, berê me li Kanada me prodûksiyona wê kir û Besime jî li Kanada bû. Lê me dixwast ku ji xelkê li cîhanê li dinyayê de ev ev çîrok bela bibe. Lê me li gelek festîvala li Almanya me sêrî li festîvalna da, me li Amerîka da, li Kanada da. Lê Amerîka li New Yorkê festîvalê stand. Ji bona wê yekî jî me li Amerîka şanî da. Lê ji xey vê jî wek tê bîra we piştî ku Piştî ku şer hinekî hindik bû, dewleta Amerîka destê xwe ji Şengalê kişand, ji Rojava kişand û Kurd ji rexekî ve jî ji DAIŞ'ê re hêliştin. Ji ser wê yekê jî me ji rexekî ve jî me dixwast ku em bêjin em bê yanî erê ev cenosayd çêbû, ev qatlîam çêbû lê hê xilas nebûye, hê Xelkê Kurd jinê Êzîdî a di bin vê travmayê de ne û hê depresyonê de ne û li va dewletê em bêjin weke Kanada, weke Amerîka gelek ji va jin hê jî bi tirsa DAIŞ'ê jiyana xwe didomin û ji ser wê yekî jî dibê dîsa alîkarî ji va dewleta werê ji bo na kurmanca hem li Rojava û hem li va dewletê weke Amerîka. Baş e Helîma xanim yanî em bibêjin piştî deh salan ji êrîşa DAIŞ'ê li dijî em bibêjin Êzdiyan çîrokeke wiha li festîvaleke em bibêjin derveyî welat û tiştê balkêş divê ew ê de yê ku bêhtir bala min kişandî ew bû ku Ne ewqas bi taybetî medyaya Emerîkî ne hazir bû li vê festîvalê. Hûn ji vê tecrûba xwe çawa dikarin sûdê wergirin? Yanî pirseke pir baş e. Me dixwast ku em bibînin, em medyaya Amerîka jî bibînin ji bona ku ev çîrok ji bona me Kurdan muhîm in lê ev ji me nadûrin. Em gelek Va çîroka zanin yanî cîranê em bêjin cîranê me di nava Yêzîdiyan cîranê me ne an xelkê gombar em dişixulin an jî em hevaltiyê dikin yanî ev çîrok ji me kurmancan nadûrin ji ber wê yekê jî em bêjin ku medyaya Amerîka li wir bane me re bane ji vê ji bona ku em wê dengê we bilindir bikin dengê kurmanca bilindtir bikin çîrokê kurmanca bilindtir bikin wê alîkarîke baştir dabane me. Niha di ji li gor tecrûba te, li gor danûstandina te, te gelek festîvalên din de jî herhal beşdar bûye. Yanî festîvalek li Amerîka çêbe û yeke din wek wê li Ewropa çêdibe. Bêhtir nêzîkbûna xelkê wan welatan kîjan bêhtir ji we ve nêzîk dibe, kîjan bêhtir nêzîkî çîrokê dibe bi awayekî em bibêjin mirovî heta bi awayê wê siyasî jî. Belê fîlmê min li Berlînê jî bi roja ku me li New Yorkê şanî da roja berê li Berlînê jî şanî da. Yanî Berlîn ev. 13 14 sal in va festîvala dike. Niha em bêjin li Almanya dîsa Hamburg heye. Ew jî yek herî kevn e, festîvala kurmanca herî kevn e. Wê êzda li wê derê jî şanî bidin. Û em bêjin li New Yorkê ev festîval ya heşt sal e ev festîval tê da kirin lê lê got bêje tu bêje li Ewropayê zêdetir e an New Yorkê dîsa ya New Yorkê zêde zêde bûn xelkê ku hatine wê derê te zanîbû ku xelk dixwazin bibînin va çîroka bibihisîn û ser bi sînemayê wa bibînin. Ji wê yekê ve xelkê New Yorkê a bêhtir bi eşq û bêhtir kelegeş bûn, bêhtir xwe didane pêş. Lê dîsa li Ewropayê jî festîvalê kurdî tên çêkirin û ew jî gelek ya baş in em bêjin ji bona ku xelkê kurd bê an jî yê Ewropayê bê wene va festîvalê. Em dibînin ku xelk hêdî hêdî dengê kurmanca dixwaze ku bikê çîroka wa dengê wa bikê. Belê Helîme Xanim li gor nerîna te wekû derhênerekê tu dibêjî sînema yan jî em bibêjin çêkirina fîlman karin çi nameyan yan jî çi tiştan pêk bînin ku siyaset ku kesên din nikarin yan jî desthilat nikarin pêk bînin? Yanî em em niha ev em ser vê em li festîvalê de cem iştexilîn bi gelek xelkar em bi derxinera re iştexilîn em tema me bi temaşevana re iştexilî me dîsa ev ev sual dîsa derket. Yanî ku em medyaya hingî Amerîkayê li Hollywoodê dimêzênin an jî em mêjin yê li Ewropayê yê ku ne kurmanc bin derxinera çîrokê kurmanc re behs dikin bêhtir Kurmanc ev em bêjin a nav şer de ne û em bêjin ev normal e ji bo na kurmanca ku werin kuştin û a nav şêr de bin û qatlîam li wa bibe û yanî ku tu serê tu fikirê tu bibe qey jiyan û kurmanca hemî tişt ser qatlîam û hemî ser mirinê re û hemî ser şerê lê ev ne rast e û ji va çîrokê ku em bêjin mesela bi çîroka xwe ku me mesela Besîme re me çêkirî me bêhtir dixwast ku em vî rexê dî bibînin yanî Kurmanc belê şer xilas nabe û em dizanin çima şer li li Kurdistanê xilas nabe. Lê em dixwazin ku bêhtir em çîrokê xelkê ku bin vê şerê de çawa jiyana xwe didomin me dixwast ku em wa bêne pêş. Em dixwazin ku bêjin be yanî belê kurmanc nav şer de tên lê şerê bêhtir jiyaneke wa jî bi xwe heye. Em bêjin dêka ciwan e sê zarwa wê hene û niha yanî li rexekî ve lê mêzêne ti eleqa wê bi şer re jî nîne. Piştî ku DAIŞ'ê hate wir şê şer derket û jiyana wê hemî li Kurdistanê xilas bû. Niha li dewleteke weke Kanada em bêjin dîsa dixwaze ku xwe bide jiyanê dîsa dixwaze ku nehêle ku ku bin vê destiyê de jiyana xwe bidome lê bêhtir kontrola jiyana xwe bike bin destê xwe de weke jineke ciwanek kurmanca êzîdî. Em dixwaz ku em piçekî va çîroka bêjin belê kurmanc bin şerê de diçin lê ji wê bêhtir çîrokê wa jî bihene em bêjin a a şahrezana em bêjin a welatparêzin em bêjin yanî jiyanê wa em bêjin weke jineke mala bê jineke ji derve ku a li ber xebatê bê me dixwast ku em va çîroka wa bêne pêş. Baş e tu wekû derhênereke fîlman yanî tu dikarî gaveke wiha bavêjî te te fikiriye te hezir kiriye ku tu rojekê fîlmekê çêkî ku tê de ne şer hebe ne zilm û zor hebe ne em bibêjin tiştên ku ha bi awayekî rojane yanî Di jiyana Kurdan de derdikevin pêş wek te jî anî ziman. Yanî tu çîrokeke normal çêkî wekû her Emerîkiyekî, wek her kesekî Ewropî çîrokeke girêdayî hezkirinê bê, tiştekî civakî normal bê. Tu difikirî tiştekî wiha bikî? Belê niha ez niha ez nizanim ti proje ne min wisa nîne ne ez jî bim ez zanim derxinirê gelek baş ê herî baş hene nav Kurdan de. Ne ez jî bim ez zanim rojekê yekê filîmekî gelekî baş ser hez bê ser xebatekî bê ser çîroke jinekî bê û yekê ku em bêjin ku em jî bêjin bê belê em jiyana me şer ne şer tenê ye ji wê bêhtir e jî ku em hemî piçekî hindikî jiyana xwe di wê çîrokê de bînin ez zanim yekî kurmanc yeke kurmanc wê vê çîrokê rojekî bêje ez ne ez jî bim hineke dî. Wê dest pê kin. Em jî bi hêvî ne ku dawî li şer û kuştin û zilm û zorê li her derekê bê. Em spasiya te dikin. Mijar dirêj e lê dema me kêm e. Halîme Aktürk, derhênera Kurd ji bajarê Pragê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo dema te. Gelek spas.